بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. خوشک و برایت عزیز و قدرگران، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. پشتی کو ما بو خەلکی دایە دیار کرن کو هندیکە ئاهەنگێرانە پەلکەفتا ژ دایکبوونا پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم تشتێکی بیدعەیە و نەدروستە و چه ئەسڵ و ئەساس دینیدا بۆ vê çenda henênînin. Kesek hat û hindek ayet û hedîth înan û kirne delîl li ser evê helkefta henê ku durust e mirovê bisilman ahenga bigêrîtin ev vê helkefta henê û keyfxweşiya xwe derbibrîtin. Da em û hîn pêk ve berê xwe bideyne delîlêt evî kesê henê û berê xwe bideynê ka erê ev delîlêt ewî înayn cihê xwe dane û durust in û dê bine delîl li ser hindê ku durust e mirovê bisilman ahenga bigêrît û keyfxweşiya xwe derbibrîtin ev helkefta ji dayikbûna pêxemberî sallallahu aleyhi wesellem yan jî ne. Êkem tişt ev kesê henê behs diket û dibêjîtin Xwedê Teala et suret Hud da dibêjîte pêxemberî sallallahu aleyhi wesellem. Çi dibêjîtê? Wezekkirhum bi eyyamillah. Tu bîra xelkî el eyyamillah bîneve. Ku eyyamillah ew rojin evêt ku hedethêt mezin têda dihêne rîdan. û erê ma rojekê ji wê rojê mezintir heye ewa ku Xwedê Teala Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem têda day. Ev ayeta henê kire delîl el ser keyfxweşî û ahengêrana ev helkefta ji dayikbûna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bersiva evê çenda henê de em dê bêjîn Ewelen Xwedê Teala di sureta Hud de negotiye ev ayeta henê, belku sureta İbrahîme ayeta pêncê. Û herwesa negotiye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, belku ya gotiye Musayî aleyhi selam. Eger tu berê xwe bideye destpêka ayetê, Xwedê Teala dibêjîtin weleqed erselna Musa bi ayatina. Anko bi rastî me Musa hinartib ayetê xwe bo çi? En exric qewmeke minez-zulumati ilen-nur. Û me ferman pê kir ku ew qewmê xwe ji tariyatiyê kufr û şirkê derbêxîtin beref ronahiya tewhîdê û perestina Xwedê Teala btinê. Wezekkirhum bi eyyamillah. Û bîra wan el qenciyêt Xwedê Teala û belayêt Xwedê Teala el ser mirova bîneve. İnne fî zâlike le âyâtin li kulli sabbarin şekûr. Çunkî bi rastî et van nîşanêt henê de et vê çenda henê de nîşanêt heyn bo her kesekê sabbar evê ku bihên fireh gelek gelek sabrêt kêşîtin demê bertengaviya de û şekor û gelek şükra Xwedê Teala diketin di berfirehiya de. Îden ev ayeta henê çi elaqet bi jidayikbûna pêxemberî ve nebû sallallahu aleyhi ve sellem belku bo me vedgerîtin ku Xwedê Teala behs diket û dibêjîtin me ev fermana henê li Musayê kir ku bîra qewmê xwe bînîte ve. Belê tu hatî hem te sureta wê xelet kir û te gotî di sureta Hud da dibêjît û hem te gotî dibêjîte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ew bi xwe di esil de Xwedê Teala dibêjîte Musayî aleyhi selam. Ev e bi nisbet xala êkê û delîlê êkê. Piştî hingî delîlekê dî tînîtin ji Qur'anê, xaleka dî tînîtin û evê jî dikete delîl el ser hindê ku durust e mirov. Ahenga bigêrîtin helkefta ji dayikbûna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û keyfxweşiya xwe derbibrîtin. Ew jî ev ayeta henê bû ku Xwedê Teala dibêjîtin Qul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahu huve xeyrun mimma yecme'un. Qul bi fadlillahi Ew dibêjîtin bi fadlillah yanî bi dana Xwedê. Ku ew jî tefsîrê diketin ku Xwedê Teala Pêxember aleyhî selat we selam daye me. Berê eger tu berê xwe bideye tefsîrêt zanayêt me ku evê ayeta henê bo me tefsîrê dikin Muxalifî wê tefsîra henê ye eva ku ev kesê henê diketin. Qul bi fadlillâhi ve bi rahmetihi fe bi zâlike felyefrahû. Ey Muhammed, tu bêje xelkî bi fadlê Xwedê Teala û bi rehmeta wî bila vê çenda henê keyfxweş bin. Fadlillah çi ye û rehmeta Xwedê Teala çi ye? Eger berê xwe bideyne İbn Cerîr Et-Taberî Xwedê Teala jê razî bitin ku êk ji mufessirê di vê ummetê ye. Bêjîtin bi fadlillah huwel îslam fadlê Xwedê Teala îslam e. Nabêjîtin dana pêxemberiye sallallahu aleyhi ve sellem. İmamê Qurtubî ku ew jî êk ji mufessirê di vê ummetê ye dibêjîtin fadlullahi el-Qur'an fadlê Xwedê Teala Qur'an e. Ve rahmetuhu el-İslam û rehma Xwedê Teala jî İslam e. Û xeyrî vane jî İmamê Hesen, Dahak, Mucahid, Qetade û xeyrî wan jî eger tu berê xwe bideyî tefsîra vê ayeta henê de kes ji wana vê tefsîra te bo kirî naketin. Ev ê tenê dibêjin fadlullahi el-îman ve rehmetuhu el-Qur'an. Fadlê Xwedê Teala îman e ku Xwedê Teala îman bi rizqê me kirî û rehmeta wî jî bi ser me de Qur'an e ku Qur'an bo me înaye xwarê. Bi vê çenda henê dilxweş bin gelê xelkî. Huwa xeyrun mimma yecme'un. Ev e bo hewe gelek xêrtir e û dê pitir xêrê jê bînin ji wê eva ku hîn kom dikin ji malê dinyayê. İden evê ayeta henê çi elaqet ev vê tefsîra te ve nebû. Ku ev mana henê tu hatî te bo wekî xwe tefsîr kir da ku meşruiyetê bideye evê bîd'a henê. Piştî hingî delîlekê dî tînîtin bêjîtin wema arselnake illa rahmeten lil alemîn. Xwedî Teala dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wema arselnake me tu nefirê kirî ew dibêjin ku me tu nedaye dinyayê îlla rehmet bo xelkî. Bes eger berê xwe bideye ayetê dibêjîtin wema arselnake me tu nekiriye resûl îlla bo hindê ku rehmet bî bo xelkî. Îden bona wî ku bûye Resûl rehmet e bo xelkî ne ku ji dayikbûna wî. Ev ayeta henê behsê hindê diket ku bona wî bûye Resûl we ma erselnake bûye Resûl eva henê rehmet e bo alemê hemiyê. Xaleka dî piştî hingî ev kesê henê tînî to dibêjîtin Pisyar ji pêxemberî hate kirin sallallahu aleyhi ve sellem ka boçî rojê duşembî ev rojê dibît ewî gotî rojeke ez yê tê de ji dayik bûyim. İden pêxemberî keyfxweşiya xwe derbirî bi vê roja henê. Em dê sebaret evî delîlê henê çend xaleka behskîn. Ya êkê Hindîke Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem roja duşembî de ep rojî bû ne ku roja 12 Rebî'ul Ewwelê de eva ku nuket û ahenga tê de digerî û keyfxweşiya xwe derbirî. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem rojê duşembî bi rojî bû. Ne ku roja 12 Rebî'ul Ewwelê de. Wa boçî Pêxemberê Xwedê aleyhî selat weselam 63 sala emir kêşa û rojeka bi tinê jî me guh lê nebû di vê roja ku em ahenga tê de digerîn tê de projî bîn. Îden ya sunnet û xêr ew e rojê duşembî em tê de rojiya bigirîn ev e ya Pêxemberî nîşa me dê sallallahu aleyhi weselem ne ku em vê bikeyîne delîl bêjin madem Pêxemberî duşem baş dayik bûye yanî duşembê projî bûye yê gotî çunkî ez wê rojê de ji dayik bû em dê rabîn vê roja henê. Tê de ahenga gêrîn û keyfxweşiya xwe derbirîn. Xaleka dî ev ye ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem şukra Xwedê Teala kir bi îbadetekî ku ew jî rojîbûn e. û Xwedê Teala berê me yê da hindê ku em dîvçûna pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem ne ku pêş wî bikevîn û bera wî bikevîn. Xwedê Teala dibêjîtin wema atakumur rasulu fexuduhu wema nehakum anhu fentehu. Her tiştekê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî hîn dest pê ve bigirin û ew tiştê nehiya hewe jê kirî hîn xwe jê dîr bêxin. Tiştê bo hewe pê hatî jê wergirin. Îden pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rojê duşembî rojî bû tu jî van rojê tenê rojî be. Hosa dê şukra Xwedê Teala kî ne ku rabî sed sedî eksî wê bikey ahenga û hefla û şirînahiya tewzî bikin û roja xwarina vexwarinê. Pêxemberî xwe men'a dikir ji xwarina vexwarinê em ê dikeyne roja xwarina vexwarina. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di rojê duşembî de hev çenda henêya kirî ku hemî ez bi ayatê de em salê carekê keyfxweşiya xwe derbirîn ji dayikbûna helkefta ji dayikbûna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Eger rasta lew kana hubbuke sadiqan li ata'tehu Wallahi eger hecê kirina te bo Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya rast ba da guhdariya wî key. Çunkî innel muhibbe limen yuhibbu muti'un. Çunkî hindî ke ew kese yê heş êkî diketin dê guhdariya wî kesî ketin. Yê guhdar e bo wî kesê ew hejê diketin. Eger tu heş pêxemberî dikê sallallahu aleyhi ve sellem dîvçûna wî bike hemî gava bila li bîra te bît ne ku salê tinê carekê li bîra te bîtin. Ji ber hindê eva henê jî nabîte delîl li ser evê kiryara henê. Û her wesa ev kesê henê şubheka dît înîtin. Ku dikete delîl li ser duristiya bîd'a Mewlîdun Nebewî. Ew jî eve ye dibêjîtin Ebû Lehebî ku ew xwe dibêjît Ebû Cehlî bes piştî hingî axiftina xwe rast dikete ve Ebû Lehebî cariyek hebû navê wê Thuweybe bû. Wextê ku mizgîniya ji dayikbûna pêxemberî ewê gehandiye Ebû Lehebî, Ebû Lehebî ew aza kir. Vêca piştî hingî wextê ku hindeka di xewnê de dît Ku Ebû Leheb yê ezabê dixwtin, pisyar jê hate kirin ku halê te çawa ye û ewî jî halê xwe bo behs kir û gotî bes rojêt duşembî ezaba min sivik bîtin ji ber keyfa min bo bona pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û dibêjît eva henêt Buxarî û Muslim de hatî Sahîheyn de. Ev feqera du mahîkê Eger tu berê xwe bideyê ka erê Buxariyê de heye yan ne, tu çi esl û esasa nabînî. Ku gotina Ebû Lehebî got bît rojê duşembî ezab li ser min sivik bîtin ji ber keyfa min ep ji dayikbûna pêxemberî eva henê di Buxariyê de nehatiye. Eger hebît jî bila ê kerem ketin bo me bînîtin dê danîne ser serê xwe. Xala êkê dê bêjin hindî ke ev xeberê henê ye evê hatiye veguhastin. Eva henê xeberekê neye sehîh e. Rast e sehîha Buxarî de ye hatî. Belê şertê îmamê Buxarî bo hedîsê wî ku hemê sehîhin şertê wî bo wan hedîsa ye evê senedê wan muttesil. Senedê wan pêkvegirêdayê diyarkirî ka ev hedîsa henê kêş kê veguhastiye. Filan tabiî ya ji filan sehabî veguhastî, ewî sehabî ji ya li pêxemberî guh lê bûy sallallahu aleyhi ve sellem û hosa. Îden rîcalêt wê evêt seneda vê hedîsê, evêt hedîs veguhastî muttesil bît seneda wê. Bes eger berê xwe bideye vê xeberê henê evê ku hatiye behs kirin, Dibînî Urwe ya veguhastî ku êkê ji tabiiya ye ne ku sehabê pêxemberî ye. Ewî ya gotî ku di wextê pêxemberî de ev tiştê henê yê çêbûyî. Manê divêtin ew wî kesî jî bêjîtin ew ê jê veguhastî. Îden li vêre bo me diyar bîtin ev hedîsa henê hedîseka mursel e. Ev xeberê henê xeberekê mursel e. Ku Îmamê Ibnu Hecer evê ku hîn gelek îtîmada xwe dene ser û zanayekî mezin e, di Fethul Barî de şerha Sehîha Buxarî di mucelledê nehê sefha 49ê behsê vî xeberê henê diket. Bêjîtin yê mursel e. Û hindîke xeberêt hedîs enî ev hedîsêt mursel in, evê tenê ji qismêt hedîsêt zeîf e ku emel pê nahête kirin. Ev e xala êkê. Xala duê hindîke xewn in ehkamêt şer'î li ser sabit nabin. Ku em radbîn ehkamêt şer'î rabîn ser xewna êkî Tetbîq kin ku filan kesî dît bû ku Ebû Lehebî di wê rojê de nehatiye ezabdan, ji ber keyfxweşiya wî bo pêxemberê ev e xewnek e. Kî dibêt rast e, kê veguhastiye? Yanî mirovê misilman divêtin dînê xwe ji Quranê û hedîsê wergirîtin. Ne ku ji xewnê êkî û pa rojane em ê xew hemîşe va em ê xewna dibînî. Her şeve ku tu nivistî te xewnek dît tu bê bikeye hukmê şer'î û li ser xelkî tatbîq kê û bikeye delîl û îbadeta pê sabit kê nav xelkî de û ferz kê nav xelkî de eva henî ji dînê Xwedê Teala nîne. Xaleka dî ev ye ku hindîke Ev xeberê henê ye, ev qisata henê ye muxalifî nasê serîha Qur'anê ye. Çunkî wesa tête diyarkirin ev Ebû Lehebê kafir û li ser kufrê mirî ev emelê wî kirî bû sebeb ku ezaba wî bihête sivikkirin. Û Xwedê Teala di Qur'anê de dibêjîtin we qedîmna îla ma amilu min amelin fecealnahu hebaen mensûra. Behsê halê kafira diketin ku ew emelê ew dikin dinyayê de jê nahête qebîlkirin. We qedîmna îla ma amilu min amelin anku em hatîne wî karê wan kirî. Eger xwe mebesta wan yê pê yanî ew kariyê baş jî bîtin. Bes çunkî nebû Xwedê bûye ev çenda henê fecealnahu hebaen mensûra. Eva henê me pîç kir. Hebaen mensûra me wekî tozeka hîr û belavkirî lê kir. Ka tu çawa tozekî hosa bilind key hewa lê det hemî bijiyêt û biçîtin. A hosa emelê kesê di kafir dê hête pîçkirin roja qiyametê. Jê nahête qebîlkirin. Piştî mirina mirovî, mirovê kafir eger bo Xwedê biketin, divêtin bisurman bîtin, îmanê pêxemberî bînît sallallahu aleyhi we sellem. Ema wî êk bo dinyayê tiştekî biketin, xwe li qiyametê ew padaştê wê wernagirîtin. Ew xêra wê wernagirîtin. Ew dê dinyayê de eger Xwedê Teala vêtin dê dinyayê de de tê ne ku li axîretê. Ev e nesê serîhê Qur'anê ye ku dibêjît emelê kesê di kafir dê hête pîçkirin. Ê tu rabî bikeye delîl xewna êkî ku ev keyfxweşiya Ebû Lehebî ku keyfxweşiyeka tebîî ye ne ya ji ber çunkî pêxemberê Xwedê ji dayik bû, ji ber ku mirovekî wî kesekî ji dayik bû, birayekê te eyalekî ji dayik bû, kurek peyda bû, xişkeka te kurek peyda bû, kiçek peyda bû, ev e keyfxweşiyeka tebîî ye. Ne ji bo Xwedê ye ku tu sera hindê ecrî wergirî. Eger rasta keyfxweşiya wî bo Xwedê ba dijayetiya pêxemberî nedikir sallallahu aleyhi ve sellem. Îden eva henê delîlekê batil e ku tu bikêye delîl li ser hindê ku durust bîtin ahenga bigerî bi helkefta ji dayikbûna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çunkî Ebû Leheb keyfxweş bû. Yani tu xwedî bes hizra xwe bike. Çunkî Ebû Leheb keyfxweş bû em jî darabîn keyfxweş bîn. Yani qudwê te Ebû Leheb e. Bila qudwê te Ebû Bekir û Umer û Osman û Elî bin. Bila pêxemberê Xwedê bît sallallahu aleyhi ve sellem. Laqad kana lekum fi rasulillahi uswetun hasene. Ê tu rad bi kesekî dî bi xwe dike qudwe ha çunkî filan keyfxweş bû. Çunkî ezaba wî hate sivik kirin. Çawa te zanî ezab hate sivik kirin? Wala hindek hat xewnê da dît. Yani eve yani kesekî çi delîl vê nebin hemû dê van axiftinê tenê bi xwe înîtin. İde nava henê jî ne delîl e. Û xala du mayikê jî ku min divê dibêjim ev feqera henê ku bêjin ev çenda henê di Sehîha Buxarî de hatî ku Ebû Lehebî ya gotî ji ber çunkî Min rojê duşembî yanî ez nahê me ezabdan ya xefîf e ezaba min ji ber keyfxweşiya min bi jidayikbûna pêxemberî eva henê. Di Buxariyê de çi esl û esas bo nînin. Ji ber hindê ev çenda henê jî nabîte delîl li ser vê bîd'a henê. Û xala dûmahîkê û ya min divêtin ez bêjim gelê xîşko bira eve ye ku eceben ev hemî ayetê Qur'anê ew hemî sahabêt pêxemberî jê dibê ageh bûn. Ev delîlê tu tînî qul bi fadlillahî ve bi rehmetîhî sahabêt pêxemberî mana wê nedizanî. Tabiiya mana wê nedizanî. Ebu Bekir û Osman û Elî Xudê Teala ji hemiya jê razî bîtin mana wê nedizanî. Hema eger rasta ber ji dayikbûna pêxemberî ba pa boçî wan ev ahengê tenê nedigeran. Ev ahengê tenê nedikirin. Ev keyfxweşiya henê nederdbirî. Ev sahabê pêxemberî bûn. Ewan gelek pitir me pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem diviya. Nefsa xwe û malê xwe trêka Xwedê Teala da mezaxt bû. Hemî malê xwe tîna bû pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem da ku pêxemberî û dînê wî bi ser bêxin. Ew hemî cîhada trêka Xwedê Teala da dikir. Gel hindê jî kes ji wan nerabû ahenga bigêrîtin helkefta ji dayikbûna wî. Û bizane jî ev roja ku em îhtîfala tê de dikeyn û keyfxweşiya xwe derdbirîn helkefta ji dayikbûna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam di wê rojê de yê wefat kirî û yê çûye ber rehma Rebbil Alemîn. Di wê rojê de yê wefat kirî. Tu yê radbî keyfxweşiya xwe derdbirî. Yanî ev e çi têgehiştineke te hey bû dînê Xwedê Teala. Ji ber hindê eger tu rasta heş Xwedê Teala dike û heş pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem tatbîqa şerîetê Xwedê Teala bike. Li dîv sunneta pêxemberî hera sallallahu aleyhi ve sellem serederiya xwe wekî ya wî lêke. Sunnetê wî tatbîq bike, ew tiştê wî nîşa te dayî bi cih bîne yê nehya te jê kirî xwe jê dîr bêxe, ev ye nîşana hecêkirina te bo pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ne ku ew e tu salê hemiyê bes rojekê bîra xwe lû bînî ev e. Ev e kêmasî ye ey Busirman. Ev e bêedebî ye tu salê hemiyê bes rojekê bîra xwe lê bînî. Bila hemî roja li bîra te bîtin. Hemî roja sedeqa û xêra bike. Texsîs neke salê tenê rojekê bikey. Lafîta Pelawîsî roja ji dayikbûna pêxemberê ye du roja piştî hingê ew lafîtê navê Xwedê Teala û pêxemberî ser hemiyê dikeftîne cûka da êk naçîtin raketin. Ev ê hecê kirina te bo pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ji ber hindê teqwa Xwedê Teala bikin. Zivir neve bo dînê Xwedê. Ew bangxwazêt ku evan tiştê tenê nav xelkî de belav dikin teqwa Xwedê Teala bikin. Zivir neve bo dînê Xwedê Teala. Ew ê bêjin ewa Xwedê Teala bo me gotî û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tiştê zêde hatiye nav dînî de bo xelkî diyar ken û bo ran ken ku eva henê nedîne û tiştê dînî de emrê me pê kirî ew ê nîşan me biden û em pêtivî bi wê ne. Baş Xwedê Teala dikên me rasta rê kir. Hîdayeta me bidet. Her tiştekê ewî pê xweş û pê razî eb rizqê me biket. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.